Kesê astengdar rastî bi gelemperî yanî bi şekil am têne paşguhkirin. Yan jî taybet di Rojhilata Navîn de ji wê zêdetir di Sûrî de taybet gelkî hatiye paş guhxistin. Yanî ihmal bûye ew jî sedemê xwe divegerê şoreşê û qas bûyerê ku çêbûn pêvajoyê derbas bûn. Dihişt ku ser sekinandinek ser rewşa kesê astengdar dereng bimîne. Ê rastî em jî wek mamosta Kerem kir em jî beşekî vê civakê ne. Me pêvajoyê re her me jiyan dikir her qûnax bi qûnax. Em pê têşiyan jî em bi awakî giştî jî têşiyan û em bi awakî taybet jî têşiyan ku her diçû rola kesê astengdar dihata çewsandin yan paşguhkirin yan dengê wana dernediket. Lê ruxmî di viqa zor û zehmiyetiya de jî yanî dengekî me derket. Yanî niha rastî hijmareke baş heye. Em kesê birêxistinkirî ne yanî em 60-70 kes hene. Me cudayî her kes yek ji me meselen ciyê xwe di çend saziya de yan çend ciha de digirê. Tevî vê jî ev kesê ku 50 kes, 60 kes, 70 kes em hene me grûpekî xwe ser serbixwe çêkiriye yanî. Em vê dibêjin yanî gerek em li her ciyê hebin, gerek em dengê xwe bigihîne her derî ku ev fiyat yan ev beş jî beşeke nayê veqetandin ji vê civakê. Bi we re wek çawa êşê dikişênê, bi we re dikarê avakirinê jî çêbikê. Ji ber ku em vê hêzê di kesayeta xwe de dibînin, em dixwazin timî li kêleka miletê xwe bin, kêleka çi ciyê rayedar bin, kêlekayê bisekinin, em karibin wê hêza xwe, wê zanebûna xwe em bixin xizmetê de yanî.